Belê temaşevanên hêja her li ser rêkeftina Amerîka û Rûsya û Urdunê ku agirbesteke li başûrê Sûriyê ragihandibûn, ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe ku bi me re bibirin. Ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe ku di rêya Skypeê li Almanya siyasetmedar Mehmûd Biro. Mamosta tu bi xêr hatî. Xêrbar bê zor spas silav û rêz bo te û guhdara li Nerwêj ez li gel we me. Baş, bibûre mamosta. Mamosta, Amerîka û Rûsya û Urdunê gihişte gihandin rêkeftinekê ku li başûrê Sûriyê agirbesteke tê de hate ragihandin. Lê welatê Îsraîlê, Îsraîl bi bi şiwayekî tundî ev rêkeftin red kir û dijberî dijberiya vê rêkeftinê kir. Sedemên dijberiya Îsraîl bo bo vê rêkeftinê çi ye gelo? Belê, bi rastî ev rêkeftin wextê ku çêdibe di navbera va her sê dewleta de wek ku te bi nav kir, ew jî gêmeya wek çawa em bê gêmeya şitrencê ye, pêngavekê bi pêş de din duwa bi paş de didin. Heta redeyekî pir mezin dinya û alem tev jî dizanê ku Îsraîl wek dibê kurkê delalî yê Amerîkayê li herêma Rojhilata Naverast. Berjewendiya stratejîk a wa di nav hev de heye. Berjewendiyên aborî hene, berjewendiyên wek dibê çekdarî hene. Ewana di Kongresê Emrîkî de, di Encûmenê Pîran de wek dibêjê parêzerê welatê Îsraîl wek Îsraîl milet û xak û niştîman zor in, desthilatdariya we gelek heye. Lê ev gêmekê tiyê wek dibê em ê vê bikin tu jî wê bêje. Ewna leystikeke di nava Baweriya min de tebî ez di nava Îsraîlê û Amerîka de dibê eger ew ew herêma wek dibê aram çê bibê. Helbete kes gereke dijberî herêmên aram ranewestê lê wextê ku dibêjin wela hêzên Îranî ya wê nêzîkî sînorê bibin yan jî wa bibin ew metirsiyê ji wê dibînê ku bi taybetî ji wêna dipelikênê mesela hêzên Îraniya ku dijberê way reqem yek in, berî ji emrê me ve û heta roja îro 24 saet di elamê, di ragihandinê, di emel de ew dixwazê her yek dixwazê êdî ji kokê rakê. Ew metirsiya wê ji wê ji bo wê jî kê refdek mezin dikê ji bo ku hişyariyekê bidê Emrîka de eger tiştekî wisa bibêjî bihêlê ku rola Îranê di wir de nemînê yan jî eger rolekê bidiyê ji bo hin mesailên tektîkî di pêşerojê de bera rolek zeîf bê hetanî di pêşerojê de karibê wana bi timamî ji mentiqê derbixê. Ji bo wê refd dikê. Baş mamosta. Em hemî dizanin ku Amerîka û Rûsya di bi taybet derbarê Sûriyê de ne negihiştine tu rêkeftinekê. Gelo bo çî bi taybet li başûrê Sûriyê gihiştin rêkeftinekê? Armanc û mebesta her du hikûmetan çi ye? Armanc û mebesta wana zelal e. Ew her du jî bi taybetî Emrîka û Rûsya kar dikin ji bo bercewenda xwe yî pêşerojê. Yanî Emrîka û Rûsya her dûk jî bere em xwe wek dibê nexapênin. Dilê wana li ser rijandina çemê xwînê ji miletê Sûrî û Kurd û bi tevayî yanî dilê wa gilkî naêşê ferz e dibêjin. Dilê wa li ser bizniza wa têşê, dilê wa ser bercewenda wa yî stratejîk têşê, ser betrolê, ser gazê, Ser basên leşkerî got pêşerojê de li herêma Rojhilata Navîn deynin yan jî di Sûriye di her herêmeke wê de bê çi li başûr bê, çi li em bêjin li bakur bê, çi li neqeba hindur em bêjin navbera Tirkiye û herêma Kurdî de bê li hemû dera wê hizrê dikê. Yanî îro roj ne ji bo reşika çavê Kurd e. Ji bo xwe bi xwe kar dikin her du. Eger xwestibana zû de dikarîbûn vî şerî rawestênin çareseriyekê deynin. Lê ewana ji xwe re îş dikin baweriya min de. Lewma jî gerek miletê Sûrî bi giştî pirsekê bike, gelo madam wa ye, çi ji me tê xwestin? Kar çi ye em bikin aniha? Divê li ser va xala milet rawestê. Baş mamoste, eger heye di rêya vê rêkeftinê de çekdarên biyanî wek milîsên Hizbullah, milîsên Şiî di rêya vê rêkeftinê de ev çekdar ji Rûsyê bêne derxistin. Yanî Rûsya û Amerîka. Niha ev tiştê ku di dawiyê de gelek tişt çêbûne dixwazim wa wek bê hinekî ji te re bênme ziman wek bê ji xala yekê heta dawiyê daqene mirov karibê mesailê siyasî bi hevdû ve girê bê. Niha meselen tiştê ku tu bê wextê tu bê Hizbullah divê tu bifikirê di vê dema dawî de ev vekişandina ji kar ya Se'd el Herîrî wilo ji nişkê de bûyî rengê hana. Di du ew êrîşa mûşeka ku ji Yemenê berew Seûdiyê çû vê nuqteyê jî divê em ber çavê xwe bibin. Ew jî dikevê skura Hizbullah û bi reqama di do jî dikevê skura Îranê de. Ev êrîşa Heşda Neftî, Heşda Şîî ku ji Iraqê dijî Herêma Kurdistanê û Kerkûk dilê Kurdistanê û herêmê dî girtin, ew jî dîse di skura Îranê de ye. Îtîfaqiyên navdewletî ku ana çêdibin yek ji wayê ku niha me bi nav kir mesela ji bo ku dijî Partî Hizbullah rawestin di hundir wê Sûriyê de wata got pêşerojê de wêna di wir de nehêlin. Û di dawî de jî xalek serekî heye di va demê dawî ku hin bilgename car caran keşif dibin di van kovarên ku zû zû xelk hemû wana naxwêne wek kovarê Intelligentsia kovarek ji Îsraîlê wana neşir dibe, kovarên navdewletî hene ku li ser diaxivin û bilgename derketine ku têkelbendîne Îranê bi Qaidê re hene. Ji ber ku di sala 1979 de wextê ku Xumênî firset îstiglal kir şoreşa gelêrî dijî Şah û di wê dê de yekem pêngava xwe got dijî welatê erebî zê rawestim wata û partiyên irhabî jî çêkirin wek Hizbullah. Damezrenerê wê serekî ew e û Hizbullah jî vê dibêjê bi devê xwe. Malê me, mewdanê me, cilê me, leşkerê me, meaşê me heta hindik maye bêjê oksîcêna me jî ji Îranê tê. Wata got Îran havê perê wa zaf in. Ev Hesen Nasrullah vê dibêjê. Eger em vaqa xala bi ser hevdû de bibin wata Lazim e anha dest pê bike gêma navdewletî ber bi xalekê biçe ku bi dijberiya Hizbullah were kirin, ji ber ku xariciya Amerîka di vir de tiştin gelek dane diyarkirin ku çawa Seed Herîrî, em bêjin Refîq Herîrî bavê wî çû, Seed Herîrî dostê wayî herî bi hêz û bi quwet e. Wata têkilbendî li gel hene, stratejîka pêşeroja Libnanê li ser wê ava bê. Divê em va ji hev derxin da em zanibin ka Hizbullah wê çawa dijberî jê re bixulqê li ser erdê. Baş mamoste, Îsraîl ragihand ku wê berdewam be di topabarankrina bingehên dijminan wek wê wek Îsraîl bi nav kiriye. Mebesta wê hikûmeta Sûriyê ye li başûrê Sûriyê. Yanî kut e wê berdewam be di topabarankirina bingehên xwe li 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 başûrê Sûriyê. Gelo ev rêkeftin wê çawa bê cîbicîkirin û Îsraîl ragihand ku ew ê berdewam be di topabarankirina bingehên Sûrî de? Helbete ew bi deha rêkeftin çêbûne beriya niha û sê çar sal, pênc sal û şeş sal jî rêkeftin çêbûne lê ne her rêkeftinek çê jî dibê sedased dikevê kar de yanî. Baweriya min de ev rêkeftinê ku di derbarê Sûrî bi giştî de çêbûn yê ku têkilbendiya wa bi Îsraîlê re jî heyîn hemû jî heta vê gavkê heta vê deqa ku em tê de jî hemû jî di warê tektîkî de wek destpêkê min got gêma şitrencê pêngavekê din da ka bizanê Îsraîlê çi bêjê, herêmên derûdorê Îsraîlê wê çi bêjin, helwesta miletê Sûrî wê çi bê, helwesta şoreşa Sûrî, opozisyona Sûrî, min gelek cara bi nav kiriye opozisyonên Sûrî, helwesta vana hemûya divê zanibê da bizanê ji Emrîka û Rûsya re zelal bibê, ji ber ku Emrîka û Rûsya gihana em bêjin îtîfaqîkê get pêşerojê de meselê Sûriyeyê bi çareseriyê siyasî bikin û Û ti sizayê wilo bargiran yan jî wek wê di cihê xwe de ku musteheq be li ser vî diktatorê ha nedanîn wata heta niha berdewam e. Di hin hêla de jî dibêjin cihê wî di Sûriya pêşerojê de nîne lê gelo kirine ev tiştê hay kar de nekirine kar de. Baş Ji bo mamoste. wê jî ne her îtîfaqîkek werê gotin wê 100% werê kirin jî dibê ku hinekî wek dibêjê beşin jê werine kirin lê bi ser Belê. timametî hê nehatiye ser erdê. Mamosta wek çawa rêkeftin li başûrê Sûriyeyê hate îmzekirin û hate ragihandin, Eger heye li deverên din wek kêmkirina asta şer bêye ragihandin û têkeve xizmetê gelê gelê Sûriyeyê û ew şer û pevçûn tê de bi dawî were. Tiştekî siruştî ye, egereke wê heye, belê ji ber ku hetanî Amerîka û Rûsya karibin va peyma va hevpeymantiya xwe ku ana miletê dinyayê li wadmêzênê dibê evna Rûsyayê Avrmîka lê di baweriya me de herdu pêk ve wek dibê yariyeke hevbeş dikin Ji bo her du jî bercewendê xwe yî stratejîk li herêmê biparêzin. Ev na divê aramîk li dora we hebe heta karibin bi hêminî hizr û ramana xwe bikin û planê xwe cihbicih bikin. Ew tiştê dibê eger e ku li mentîqeke dî jî kê mesela agirbesta çê bibe yan jî herêmna aram çê bibin ji bo karibin wek min got bi hêminî vê proseyê xwe bi pêş ve bibin. Lê tiştê ku gelek wek bêje tiştê ku gelek balkêş e niha di vê dema dawî de Wextê ku Emrîka yan jî siyaseta stratejîk ya ku Emrîkî ji aliyê Trump ve hate danîn ji bo xatirê guhertina rejîma Îranê. Em dibînin belaya herêma Rojhilata Navîn bi tewavî rejîma Îranê ye. Eger rejîma Îranê ji erdê were hilandin yan jî guhertinek demokratîk tê de çê bibe, rejîmek demokratîk were, milet tê de azad bibin, wê çaxê ev pirsgirêka Rojhilata Navîn di bahweriya me de serê 95% wê were çareserkirin. Ji ber çi? Ji ber ku Îran bûye jêderê îrhabê, Îran bûye jêderê terorê, Îran bûye damezrênerê partiyên îrhabî ku mentiqê erd û ber diteqênin. Ji bo vê jî kê ev lîqaa ku ev têgihiştina di nava ya Pûtîn û Trump de li vê dawiyê wextê li Vêtnamê li hevdû kirin, ji xwe re nivîsandin û gengeşiyê xwe danîn ku Sûriya pêşerojê cihê beşar nîne yan jî cihê mîlîşiyatê ew ê nîne, taybetmendiya wê jî kê mîlîşiyatê Îranê pê qest bûn. Û ev tişt zelal bû wextê di Wezareta Xaricî Emrîkî de tesrîha wa tişta wa derket. Gotin ku cihê mîlîşiyata wê di hundirwê Sûriyê de nebe û her wiha Trump jî kê tawanbar kir wek destpêkê min got êrîşên mûşekî wextê ji Yemenê hatine Siûdiyê cardî girêda bi Îranê ve. Mana wêna avek, xwarinek li ser agir e, hazirîke baş dibe, dibe ku sal û nîvekê di baweriya min de sal û nîvekê du sala bikêşê wê gelek zelaltir bibin. Lê di dawiya dawî de Kurd, ê me ji me re wek Kurd e dixwazim tişkî di ragihandina we de belav bikim bigihîne milet. Ji me re muhim Kurd e ka Kurd wê çi qancazê ji vê ew ê bike. Lazim e Kurd nemînê siwarê xelkê dawiyê peya bê. Lazim e Kurd siwarê xwe bê. Siwarê hespê xwe bê, serê hespê xwe bigire û Mamoste, derbarê derbarê vê helwestê pirsek min heye. Derbarê derbarê vê yekê pirsek min heye. Ev lihevhatina Rûsî û Emerîkî gelo wê bandoreke nerînî li ser Kurdên Rojava bi taybet wê dirust neke? Li vir tiştek heye. Yanî ana me timama dît Rûsya li gel em bêjin tevdem em binav bikin. Yan jî li hêzên Sûriya Demokratî bi çek û sîlah dida wan. Ji aliyê dî ve Amerîka dida wan. Şer dikirin wek min got xwe kirine siwarê xwe. Dawiya dawî armancê xwe timama wê pê bikin wê ji war bêjin paya bin ji hespê me karê we xilas. Di vir de erêniya ku çê yanî ew ew egerê ku li ber çavê me ne çê bibe eger Kurd di hundirwê Rojavayê Kurdistanê de bi zûtirîn wek dibê bi zûtirîn wext nikaribe nikaribe armanca xwe ya siyasî zelal bike bi kêmanî her du her du aliyên tevgera siyasî em bêjin him tevdem hum enekesê rêkeftin Wadih, zelal li ser asta ku federasyonek netewî di hundirê Rojavayê Kurdistanê de çê bê. Eger vêna rêkeftin çê nebê, 100% îmze nebê û pabendbûn pê çê nebê, miletê Kurd baweriya min de ne bi dilê me ye û me gilkî jî nexweş e, wê tûşî zerereke gelek mezin bibe, wê ne Emrîka heya we jê hebe û wê ne Rûsya jî ewa we bê bike. A doh pêrkê li Başûrê Kurdistanê we bi çavê xwe dît. Belê. Çawa 18 neftî derbasî Kerkûkê bû, dinya û alemê timama telîfonê xwe girtin. Serokê netewî nema dikarî telîfonî ku bike, tewasilê bi kêr bike, ma ne razi heye û çavdêr ev dewletê dinyayê ku me digot dostê me yê stratejîk in. Îca di vir de jî ez wek sîgnalekê, zingilekî di guhê miletê Kurd de bi taybetî tevgera tevdemê bere hişyar bibe ji vê piştî vaqa qurbaniya ku didê, bere hişyar bibe û li miletê xwe vegerê, karibin tiştekî bikin ji bo pêşeroja wana ne reş bê, bo pêşeroja wan xweştir bibe û ev egerê ku di bala me de ne werine pêşiya wana ne û ne Yanî pêşiya wan mamosta ji bo ew miletê me sînaryoya re ku li Başûr û zar û çêbûye pêşî eger me ne. heye li Rojavayê Kurdistanê jî dubare bibe. Sînaryoya ku li Başûr dirust bûye, hêzên hevpeyman piştî bi dawîanîna şerê DAIŞ'ê nema piştevaniya Pêşmerge û hikûmeta Kurdistanê kir. Ew eger heye ku li başûrê li Rojavayê Kurdistanê dubare bibe û careke din piştî bi dawîanîna şerê DAIŞ'ê li bajarê Reqê û Dêra Zorê û bajarên Sûriyê ku em hemî dizanin hêzên hevpeyman û herwiha hikûmeta Rûsyê piştevaniya HSD'ên, Hêzên Sûriya Demokratîk, dike. Eger heye ku careke din piştî bi dawîanê şerê DAIŞ'ê piştevanî nema ji vê van hêzan re were kirin. Eger em bêjin bi nav bikin ku bêhtir ew e ku piştgêriya wa dike eger em bi nav bikin Rûsya. Di dimêjûwê Kurd de Rûsya leystik serê Kurda anîne zû de di Komara Kurdistan de we teva dît Pêşewa Qazî Mihemed komarek demokrat ava kir di nava ku der û dorê wê hemû hikmên padîşahî û qiralî bûn. Rûsyayê yan jî Sovyeta berê ku digotin bavê mileta ye bavê Mamoste piştî ew rêkeftin hate îmzekirin îro Zaxarova ragihand ku Amerîka dixwaze beşekî ji xaka Sûriyê dagîr bike. Her wiha got em wek hikûmeta Rûsyê bi razîbûna xelkê Sûriyê em daxîlî Sûriyê bûn. Em em ketin xaka Sûriyê. Di vê daxuyaniyê gelo tu weke berovajî tu naxwînî ku Piştî rêkeftin hate îmzekirin, ev daxuyanî ji hikûmeta Rûsyê ve hate ragihandin. Belê diyar e me destpêka şoreşa Sûrî jî yanî hetanî me Kurda jî me me digo tu bi xêr hatî ser çava Emrîka lê wela Rûsya dagîr dike. Yanî di siyasetê de gelek cara mero helwesta xwe didê li gor tiştê ku mero dixwazê. Eynî ev jî berûva jî tê. Yanî wela ji bo xatirê ku karibê bêhtir rola serekî, eger em bêjin bikevê destê Rûsyayê de, helbete di vir de ew ê helwestekê bidê, tiştekî zelal bikê ji xelkê re ku wela Emrîka hatiye erdeke Sûrî yan jî beşekî ji erda Sûrî dagîr bikê. Emrîka jî berê digot Rûsya wa dikê. Çima? Emrîka dibê ez hatime demokratîzekirina dinyayê dikim û ez ewa wek dibêjê şopandina terorê û irhaba navdewletî dikim. Yasayek ji xwe derxistiye RETCS 21. Di vê meselê de derbas dike. Yanî Rûsya jî tiştekî siruştî ye ew jî wê wê bêje lê ne mesela berûvajî ye belê wextê rêkeftinê li cihkî dikin em ê vê bikin mîlîşiyata nahêlin em ê Sûriya pêşerojê mesela em bêjin cihê Beşar tê de heye nîne di vir de rê dikevin lê wextê ku derketî de tê mezênê helwestê berûvajî hatin ew gêma siyasî ye di nava wa de û bi taybetî ez dibînim ku tenha dikevê xizmeta pêkanîna armancê way pêşerojê de. Baş e mamoste, di nerîna te de pirsa min î dawî ew e ku ev rêkeftin wê gelo tiştekî berçav bo xelkê Sûriyê pêşkêş bike yan weke rêkeftinên ku berî heft sala de têne îmzekirin heta niha? Ez dibînim mesela ku wê tiştkî berhev bike yan berhev neke tedî ez bawer nakim kes siyasetmedar dinyayê de karibê destnîşan bike sedsed lê mero wek texmînekê mero texmîna xwe analîzeya xwe didê. Helbeta dest gelek cara li ser ekranê televîzyona min gotiye ev miletê Sûrî giha qûnaxekê ku teebî westaha berê wî dikaşekê nefes nema dikarê çi prose werê jêr danîn tenha wê amze bike wê qebûl bike milet hewceyê rehetiyê milet va welat vala bûn xanî neman bînayet neman Yanî miletê ku got welat li ser we avakê di hundir wê Sûriyê de neman. Wate ev beşê ku mayî jî her proseyekî bibe wê karibê bi hesanî erê bike, tewqî'ê li ser bike bê baş e. Ez dibînim gihayê qûnaxekê wek dibe yanî di zerfê vê sal û nîvê va her du sala de gerek e wek dibe encamên baş ji vê ewê derkevin ji ber ku Emrîka jî û Rûsya her du gihane qenaetek yekbeş hevbeş bi hevdû re Ku bela serê mentiqa Rojhilata Navîn Îran e, niha karekî jê bikin ku hin bi hin rola wê na qels bikin. Yanî ji bo wêjikê wê fêdek li miletê Sûrî bi giştî bibê bi nava de jî em Kurd. Baweriya min wê ev bê. Baş. Gelek spas bo Mehmûd Biro siyasetmedar ku tu li tu ji ne rojê li gel me bû di rê askeyê bi. Gelek spas.